Kekir Reşat, serserim serçavim rahat. Slavoriz, spas jibote serçavete navgulabe. Set spasi jibote jibot kedate hizmeteki gelek burumetki jibo gelek kurt. Geleki hejay. Mala tabi. Destek ederiz dixwazim piçeki tu bahsa xoş merabiki u piştreci mederbasi berhemen tabi. Ez Reşat şemo jigimgimi jin navçaya muşi jigwendiye Karaköy atmetini. Hatta sizde çarde saliye xad gundabım dijim pişte çarde sali derbasi Anatoli. O pişte biz tembejin sala şundaji. Ez derbasi Avrupa'bım 19 salel Fransa me. Jena Musa rejiyan. Başa. Servenata nivîskariya Kurdî çawa dest pêkir wek berhem? Servenamna Kurdî xwe gundê me wextê varto nehiye biye gundê me ji nehiye bê gundekî kevnar e û bi medresê xwe bi elim yani devamlî feqî gundê me hebû. Wextê me dest bi mektebê kir û feqî jî hebû me pêra dersa erebî pêra ber bi jor em bêjin ja di wirdeka medresa de em bêjin tibê 12 hebû. Dida wêje jî hebû, çand jî hebûn. Ji medwirda helbest û şeirê Kurdî ji Melayê Cezîrî û ji Feqiyê Teyran û ji Batî em bibêjin wisayê Feqiyê ji rewan dixwendin bi dengê wan ê xweş. Helbestê wisa bêjin karim ê bi 10 salî min bi helbestê ratim nasîn ew eşqekî wisa ke dilê min. Wisa bêjim. Başa. Berhema te yekemîn li ku hate çapkirin û çi ye gel? Berhema mina yekemîn weşanxana dozê şekil û 21 da ji 65 helbestê tê navê wî Stêrka Berbangê me wî çapkir ew jî xilas bû bêjin hinek çend hebna destê me da bin min wisa bêjim berhema me duyemîn ji not 5 helbestê pêk tê ew jî bi navê Evîna Welat ku em li welatê xerîbin bi hesreta welat wisa bêjim înşallah di nav wêjeya Kurda ew jî cîxa bigre bi dilopekî mîna min gotiya ya wêjeya Kurd deryakî be Reşatê şemo ez jî bibim yek dilopek av ji bona min şanasî. Saet xweş. Evîna welat li ku hate çapkirin kîngî hate çapkirin gelo? Evîna Welat li weşana Sitavê hat çapkirin ev sê royekî ji destê me. Saet awa xweş be. Ê baş et karî ji me ra helbestekê bixwînî. Belê. Ji berhemên xwe. Belê em li xerîbîne em ser wî bixwînin dibe. Baş. Dibê min roja tu çû ez bûme penaber hesreta te ye li min sotî dil û cîger îro ji welatê xwe ez mame der xemê te ne min dikujin bêşer ma nebese roja tu çûyî te ji vî welatê bar kir ji vî warî mal û gundê me maye xalî dil û cîger bûye wek koza arî evîna te ye dil dihêre parî parî ma nebese roja tu çûyî dinya li min bû tarî êş û xem li min ji viyan ji çar kenarî ji her du çavê min rondik dibarî xanî li min bûye zindanekî tarî ma nebese roja tu çûyî çav û dil li te geriyan li evîna te geriyam li her ciyan min tovê evînê çand li dev geliyan ez pirsa te dikim li rêwiyê li ser rêyan ma nebese min navê te nivîsî li ser zinara reng û xemla te ye kulîlkê li wara bayê evînê lê dixe li bisk û pora roj bê wê tirêjê rojê bidin her dera vegere bese vegere bila mal û gundê me bi şayî be mal û gundê me bi kêf û şayî be tovê te çand bila bi azadî ve be bila evîn û welat bi te şabe vegere bese. Saet te xweş. Spas. Mala te ava be peyvên te yên dawî ku bixwazî bibêjî çi hebin em dikarin bikir. Ez ji bo te gelek spasî dikim
تجي وكي هنرمندكي وهنرحزكي هلبستوانكي شانوگر و gelek بجتانه خدمتا gelek كردكي تبي درفت دامه سپاس ام جی سرکتن بود خوازن ام هر کردکی جه چه هات براج بونا کردی بخوینه بنویسه ادمال خدا بزار خدا کردی با آخرن و کردی بدم کردی بسین اوید بجم سپاس و بخوینن پرتوکی ام چه دکن وره خواندن جی خواب ببینه تا خوازیم اوه مالات آوا به زور سپاس دست خوش